النظام لا يقبل الحلول ولا يقدم تنازلات. فلذلك عم نشوف يعني خلال هل سيكون هذا الأمر له تأثير حقيقي فعلي أم أن ذلك شكلي؟ الأزمة السورية، يعني أعوام طويلة مرت على الأزمة السورية. انه هاللاجئين اللي توزعوا في هذه الدول العربية، خاصة دول الجوار. Di vê panelê de jixwe armanca me ew e em yanî em bidine xuyakirin yanî sedemên vê tetbîqê çi ne, armancê wê çi ne û berê wê li ku derê ye. Rastî jî gelek nerîn hatin, yanî nerînê kesê ku hazir ji fealiyetê civakî û fealiyetê siyasî hazir bûn. Nerîn yanî em bêjin nerînê giştî yê ku yanî nerînê her du rexa hebûn, yê ku bi tetbîqê re bûn, yê ku ne bi tetbîqê re bûn, lê em bêjin bi giştî gorî ku hatine xuyakirin bêjin me got tetbîq yanî vegerina elaqatê dewletê erebî bi rejîmê re heke ji bo gelê Sûrî bê, ji bo pêkanîna armancê gelê Sûrî bê, ji bo çareserîke siyasî bê li gorî qerarê navnetewî û taybet jî qerara 2254 bê, em tetbîqê re ne. Heker jî ev tetbîq bes ji bo rejîmê bê, ji bo berjewendiya rejîmê bê û rejîmê derxê weke kesekî ku serkeftî bê di vê ezma Sûrî de, gerek nebû rengî bê, gereke rola dewletê erebî bêhtir hebê da daxtê rejîmê bike, da qebûl bike çareseriya siyasî û ev mubaderatê got çê bibê. والمجتمع الدولي عم يتفرج، ما زال انه ان متمسكين بالقرار الاممي 2254 تكون موضوع التطبيع هي لصالح الشعب السوري. Rejîmên Erebî û Tirkiya dest mesela tetbîqê bi nîzam re kirin, çimkî gihane netîcekê ku opozisyonê ti armancê xwe pêk neanîn di guhertineke demokratî de û ji bo pêkanîna rejîmek demokratî teedudî la merkezî, ji bo pêkanîna mafê gelê Sûriya de û destpêka wê de Kurd. Tirkiye gelekî tirsiha ku ji xilala krîza Sûrî gelê Kurd Sûrî de destkeftê mezin çêkê û ji bo vê yekê rêveberiya xweser hate avakirin û ji bo vê yekê hate avakirin û wexta ku niha îro armanca dewletê Istana timama ku Qesedê ji meydanê rakin, rêveberiya xweser helweşênin, ev tetbîaha yanî wê enzîmê resmî dewletê Erebî de û Tirkiya de mumkine bigihine netîcekê bi nîzam re, lê wê derîk vebê ji muaredek heqîqî Sûrî. Ji bo vê yekê danûstandin û hîwara Sûrî Sûrî gereke di vê merhelê de bibe esas ji bo pêkanîna mînasek nû ji muaredê re, weke niha ku Encûmena Sûriya Demokratî li ser kar dike. موضوع انه تستطيع جمع المعارضه.